Werne Deutsch. Merheba hevalno, bi dersekî nû ez li pêşberî we me. Herî dawî em dersa Doppelkonnektoren de mabûn. Em ê vî dersê de bidomînin. Belê hevalno, Doppelkonnektoren yanê cot gehanek. Vê de nax tê çi wateyî ne ne jî. Li ser mînaka em ê baştir fam bikin. Zum Beispiel wir haben weder Zeit noch Geld. Yani dibê çi? Dibê ne wextê me ne jî perê me heye. Ne wextê me ne jî perê me heye. Wir sprechen weder Türkisch noch Arabisch. Dibê em ne Tirkî ne jî Erebî diaxivin. Em ne Tirkî ne jî Erebî diaxivin. Doppelkonnektoren ya pêncemîn ye desto. Tê çi wateyî ya jî umzo. Em dikarin umzo jî desto an jî umzo ji van her duya yek em dikarin bikar bînin. Tê çi wateyî çiqas punkt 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 ewqas. Ser mînaka zum Beispiel je mehr du lernst desto besser wirst du. Dibê tu çiqas hîn bî tê ewqa baştir bî. Je mehr du lernst desto besser wirst du. Te çiqa hîn bî tê ewqas baştir bî. Je schneller wir arbeiten desto an jî umso früher sind wir fertig. Dibê em çiqas em çiqas bişixulin bi çi awayî schneller yanê lez. Em çiqas lez bişixulin bixebitin desto früher sind wir fertig. Ewqas em ê zû biqedin. Li vir je und desto Doppelkonnektoren em komparatif bikar tînin. Komparatif çi ye? Komparatif mesela li vir me mehr bikar aniye. Ev ya komparatif e. Li vir besser me bikar aniye. Ev ya komparatif e. Peki pozitif ê wan çi ye? Pozitif ê wan ê mehr fiil e. Ê besser jî gut e. Em werin ya şeşemîn. Ob oder. Tê çi wateyî dixwaze an jî dixwaze dixwaze punkt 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 dixwaze. Li ser mînaka em ê baştir fam bikin dîsa. Ob er kommt oder nicht wir beginnen pünktlich. Dibê ew dixwaze ew bê dixwaze neyê. Wir beginnen em ê dest pê bikin. Em ê di wextê xwe de dest pê bikin. Em ê bi wext dest pê bikin. Ob er kommt oder nicht wir beginnen pünktlich. Dixwaze ew were, dixwaze neyê. Em ê bi wext dest pê bikin. Ob es regnet oder schneit wir gehen spazieren. Dixwaze baran, dixwaze berf were em ê em ê çi bikin? Em ê bigerin. Em ê herin gerê. Ob es regnet oder schneit wir gehen spazieren. Dixwaze baran yan jî berf were wir gehen spazieren. Em ê herin gerê. Belê hevalno dersa me bi wî awê bû. Ji kerema xwe re pêl ecibandinê bikin û me bişopînin. Bimînin bi xêr û xweşî de bi dersekî din bi xatirê we.